Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser pêşhatên şeva borî û yê îroyê Rojhilatê Çemê Feratê, me bi bendariya birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye kiriye. Birêz Nûrî tu bi xêr hatî. Ev pêşveçûnên bilez ango neçaverêkirî yê şeva borî û îro vekişana hêzên Hevpeymaniya Navdewletî, Amerîka dibêje ku ew pişta PYD'ê nagirê, li hember Tirkiya ranawestê, Tirkiya dibêje wê derbas bibe. Îdaneya navdewletî çawa çawa têne xwendin û çi şirove ji ware tê kirin destpêkê de? Yanî mixabin tiştê ku dibê ne nişka û nedîba û yan jî ne muteweqa bû. Ji krîza Sûriye û vir de gelek planên îqlîmî hene û wan planê îqlîmî projeyên nêvdewletî astengî jê re çêdikirin. Ana kê Cinêv feşiland? Heyşt Cinêv planên îqlîmî ew qima sulasî ye, ew lotkên sêserî, ew ê Tahran, Enqera, Rûsya. Li Efrînê jî wextê sînaryoya Efrînê dest pê kirî dîsa me gotî tiştekî nişka we û nizanim çi ye. Ne ne ne. Aniha ev xuya bû. Vekişandina Emerîka pêş salekê he û di Emerîka got mangek dî el wêrê namînim û eslen Emerîka hezar di hezar pêş leşkerê xwe li wêrê bû yanî. Û me deh cara devkî jî û li ser televîzyona jî me gotî ew peywendiyê navberê Emerîka wek enekese wek pedekese me gotî ew peywendiyê navberê Emerîka û PYD peywendî tektîkî ne eskerî ne ji bo şerê DAIŞ in Ne peywendîn siyasî ne û stratîcî ne û elaqat in û mesalihî ne. Û me bi dehê cara xwe tore jî dikirin ji me, xwe aciz jî dikirin. Me digot Amerîka PYD ji xwe re wek security company bi kar tîne. Yanî şerêkê emniyê pê şerê xwe dike. Şoxlê xwe pê nemîne. Niha îro Di daxuyana Koşkê Spî de dibêje 100% me qeda li ser DAIŞ kir. DAIŞ hene di hepsê de ne, du sê hepsa de ne, li Reqa û li Hol û li mucemaat in navî wan çi kamp pampa ne. Dibêje Tirkiye ji ber ve mesûl e û Sûriye ji ber ve yanî ev tişt Yanî çênabe di sal û nîvekê de yan bêtir ji Efrînê û heta re du cara tiştik dubare bibe. Yanî nabe ji kunekê de marek du cara bere. Ti baş e. Baş e. Efrînê berxwedana serdemê. Û yalla. Û berxwedana. Wekî na. Dîsa tecîşik çêbû em kê dewleta Tirkiyê bişkînin. Eynî sînaryo. Rûsya dewletik mezin bû. Li Kefircenê bû Efrînê. Ji Kefircenê kişiya wek niha çawa Emerîka ji serê Kaniyê û Girê Spî dikişê. Rûsya ji Kefircenê kişiya, çû Mina, çû Tirrifatê û yala kişiya. Yanî çi mane ye? Çira kesk. Îro jî çira kesk hatî vêxistin. Û Emerîka wextê me tim digo, me tim digo ew elaqê navberê PYD û Emerîka, Emerîka PYD bi kar tîne, Şam PYD bi kar tîne, filan PYD bi kar tîne. Her tim esker tehte teleb e. Baş e, dereng dibêjin wellahî heqe me li Efrînê ew miqaweme nekira me mufeweda li gel Tirka bikira. Te li wir nekir, çû li vir bike. Tiştê ku dibê planeke pêş mehekê dîsa her sê dewlet li hev rûniştin û û yanî yanî baş e ez ê tişt nabînim bîra me. Di sebînat de tmênînat de marînzê Emerîka li Cenûb Lubnan bû. Bes. Ser sînorê Îsraîl. Emerîka Lubnan Di dest Hizbullah û Îranê û Libnanê de hişt û çû. Iraq 5000 eskerî xwe tê de hat çê. Amerîka temaşe kir çawa Heşd Kerkûk bir. Çawa Şengal bir. Temaşe kir yanî. Sewabîqê Amerîka hene. Berjewendiyê xwe çawa îcab kin wa dikin. Ew li gor berjewendiyê xwe, li gor berjewendiyê Îsraîl karê xwe dikin. Em çima? Em çima dixapin? Yan jî em çima em jî dibin teref? Aniha baş e li Efrînê te muqaweme kir. Li vir muqawemê çi? Ana xwepêşandan dibin. Wê wê eger nebin jî wê li Kobanê bibin û Serêkaniyê û li Cezîrê. Çi û paşê. Yanî ev dewleta Tirkiyê naşkê û eger Tirkiya Çirê kesk ne bes ji Amerîka birî. Ji Amerîka jî birî û ji Şamê jî birî. Û li Efrînê li Şamê biribû. Û ji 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 ê piştê Şamê jî biribû. Baş e birêz Nûrî. Yanî yanî mebestim ê min ez bêjim dewletê îqlîmî ew ê dagirkerê Kurdistanê carek din tersîm hidûd çêdikin nav berê xwe de. Yanî mesela Amerîka kanê ji Amerî ji Tirkiye kanê ji Amerîka re bêjî baba tu niha li sînorê Meksîkê çi îşî min bi te ye? Tu û Meksîkê hûn çi dikin bikin ez tedexul dikim tu werê tedexul sînorê min bikî. Wisa bûye yanî. Mentiqaya dikeve destê 4-5 asîma. Anqara, Tehrana, Riyada, Qahîraya, Til Ebîb e. Yanî ew awasimê din nizanim çi wezin jê re neman. Em wek Kurd ka berjewendiyê me di ku de? Ê me ez hez dikim va nuqtê hinkî şirove bikim. Dehola herbê her lê dikeve. Ê me ji sala 1957 wextê Partî Demokratî Kurdistan hatî damezrandin. Û heta roja îro wextê rehmetî Doktor Nûrdîn Zaza gotî kêşê me divê kêşak siyasî ye, divê çareserîk siyasî bê. Em kêmnetew in di nav erdê Sûriya de. Kurdistana Sûriya parçekirî ye, sê parçe ne. Perç me wextê ma ma yanî xêre wê çaxê jî betal tune bûn bigotina na em kê tehrîr kin û em kê Tirka bişkînin û em kê Ereba bişkînin û em kê ji bo çi? Me tevgera siyasî heta roja îro ji 1957 wextê partî çêbûye heta me ne kesê çêkirî. Heta niha ê me di îro de jî em bi çareseriyê siyasî re ne. Em terefekî xasêr in wextê em bêjin şer. Wextê em bêjin em ê dewleta Tirkiyê birû, em ê dewleta Sûriyê birûxînin. Ne xêr. Ne xêr. Em divê kêşeya xwe bi diyalogê, bi siyasetê çareser bikin. Me di va çend salna de me wek enekesê çi kirî û xêrî me çi kirî da ku tarîx me jî muhasebe bike, enekesê jî û PYD jî. Me gotî çareserî divê siyasî bê. Em bi opozisyona Sûrî re bûn. Em li Cinêfê beşdar bûn. Em li Qamişlo beşdar bûn. Me deriyê xwe ji Kurda û Ereba û Tirka û Farisa me ji gişka re vekirî diyalog. Bêyî diyalog pirsa me hel nabe. Em bi şer baş e sala 75 a em bû çi dersê ji xelkê berde dersê xelkî tecrûbeyê xelkî. Tecrûbeyê me wek Kurda sala 1975 a wextê Berzaniyê Nemir dît xedir lê bû. Emrîka çû Îran çi? Temam yani tiştin hene Kurd nikanin cebha bi va dewletna re vekin. Dewletin îqlîmî ne, împaratoriyatnî kevn in. Em nedibêjin em îstîslam kin. Lê rengê rengê xebatê gelek in, rengê siyasî, rengê diyalogê, rengê hîwar. Ê baş e me ji 57 de deriyê hîwar. Te heft sal in çi bûye? Me got em çûne nav muarada, em çûne Cinêv, em li Riyad hazir bûne, me gotî em mukewinekî sereke ne, em di lijnê destûrî de beşdar in. Beynema xêrî me çi kirî? A niha cebhak din bi Tirkiyê re vedikê û li xarê. Li Reqqa Ereb hatine kuştin, li Dêrezorê Ereb hatine kuştin, li Baxozê Ereb hatine kuştin, Kurd hatine kuştin. Şer, şer nakeve meslehetê terefê zeîf. Kêşe eger bi şer çareser ba, ji sala 79 de li Kurdistana Tirkiyê, Kurdistana Bakur wê bi şer çareser ba. Yanî yanî ka Kobanê çi muqaweme bike deştik erde, Til Ebyadê çi muqawemê bike, Serê Kehniyê, ev çi ye? Yanî ev berxweda ya Efrînê berxwedana berxwedana serdemê bû, ev berxwedana çi ye? Bira Bira ava serê Kurda Tirkiya dikelînê. Tirkiya îzin eger ji Şamê nebiribê, ji Tehranê nebiribê, Baş e birêz we Nûrî, karî berî na. salekê jî Amerîka gozê vekişim û ji wî wextî ve heta weke niha hewl dide aliyên Kurdî ji hev nêzîk bike. Salek kamil, dûr û dirêj heta niha yek pêngav aliyên Kurdî ku bikaribin bibine bereyeke baş, bikaribin xwe birêve bibin ji Amerîka re isbat bikin, li hember Tirkiye isbat bikin ku ne metirsî ne li ser sinûrê wê, heta ku behane ji Tirkiye re newne dirustkirin. Ji ber çi Kurdan nikarîbû vê çendê bikin? Yanî ma gelek cara, gelek cara. Me hewl dayî ku PYD ji hembêza Şamê derkeve were hembêza Qamişlo û hembêza Hewlêrê. Yanê were hembêza Kurdî. Û cenabê Serok gelek tedhiye jî kirin û serpereştiyê sê hemahengiya kir, sê rêkeftina kir. Hewlêr yek, Hewlêr du, Dihok. Eger PYD tem di nav hewşa Kurdî keta, helbet, helbet nêviyê wan rast ba, yê me rast ba, wê çaxê muberir nediket dest Tirka. Eger rêkeftinê Dihokê maba, çimkî rêkeftinek siyasî bû, îdarî bû, eskerî bû. Yanî kavirik bû, şemsîk bû, emprêlak bû. Kurdayê xwe di bin de desteya bilind. Ew desteya bilind muaridê Sûrî jî nikanî bigota desteya bilind tîror û îrhab in û nizanim çi ne. Kesekî yanî çi mane çi hicet aniha di raporê we de dibêjin 17,000 14,000 kes ev ê leşkerê ceyşê Sûrî li amade kirine ku amade kirine li Efrînê jî 22,000 esker bûn. Wextê nav mala Kurda yek ba. Wextê PYD li Efrînê xwe bi me re nekir yek, li Hewlêrê xwe bi me re nekir yek, li Qamişlo xwe bi me re yan yan ew jî musahim e û ew jî di lîskê de ye. Li gel Tirkiye û Şamê çi tiştê li Efrînê bûye ne nedibû. Yanî baş e hênga jî Wezaret Xariciyê Sûriyê got em qebûl nakin Tirkiye di Efrînê keve. Wek ça niha we îşade kir wekû berêz Wezîr Xariciyê Îranê gotiye em qebûl nakin û nabe û serweriya Sûriyê û nizanim çi. Ew resaîlên îlamî ne. Tiştê ku li Efrînê bûye Şamê û Enqera kir. Ne Enqera bi tenê kir. Tiştê ku niha li serê Kaniyê û girêga ha kî tenfîz dike? PYD ye. PYD eger hatiba nav mala Kurdî yani PYD bi Şamê re ye. Û ne ku ne ku ya ez ê tiştekî bêjim yanî berê me bigota wê bigota na. Belkî ne ku Amerîka ne PYD re, PYD ne bi Amerîka re. Yanî ew baş e fikrê devera Amên, mantiqa Amênê. Proja Fransiya, proja Brîtanya. Gelek proje di va salê de derbas bûn. PYD mumatale dikir. Îro şer germ bûye, Amerîka kişî û Trump çira kesk vê xistî, vêca wê çi? Wê dîsa tes'îd û tecîyîş û muzaherat û paşê Nabilyon wextê şikî şikandina xwe î'lam kir. Şikandin di herbê de ne yanî ne memnû e tu bixelitê, bes wextê tu tim bixelitê nabê xelat, divê muamere. Baş e, niha çi li ber dest te werê kirin ku bêjin dubare sînaryoya Efrînê dubare nebe Rojhilatê Çemê Feratê aliyên Kurdî enekese çi jê tê xwestin dema niha de ku bike heta ku bikaribe wê deverê biparêze ji karesata weke ku îro Serok Barzanî jî hoşdariya wê çendê da. Yanî tu zanî PYD û xwediyê PYD, Şamê û xêrî Şamê çi ji çi ji enekese re nehiştine enekese bikin. Enekese tiştê ku berê em dikin em ê vê carê dubare bikin. Yanî em aniha ji vir de jî û ji xêrî bangewazî dinyayê dikin. Tiştê li Efrînê bûye li Girê Spî û li Serêkaniyê nebe, te'rîb nebe, texyîrê demografî nebe, şer nebe, şer nebe. Em hêvî dikin ji PYD jî û ji Tirkiye jî. Ne tu muqaweme ke ne tu êriş ke. Bila kêşe siyasî yan siyasî yan çareser bê. Bila PYD dibêje ez ê bersivê bidim yanî. Bila baş e baş e mesela ne Îran dibêje em ê cêşê Sûriyê dûr kin. Temam e yaxî bila bila bes bila şer Bila şer neyê ser yanî bine mantiqe bes bû şer wêran dibê. Baş e. Wextê Îran dibêje ez kê ceyşê Sûriyê bibim li sînor dînim. Yek ji hilûl yanî yanî em em niha çi bikin? Em li çareserîn aştî ne mewdûê şer li Efrînê çend hezar gencî me hat kuştin. Sê 4000 gencî me hat kuştin. Û ew gejna ji Efrînê çûn li Baxoz hatin kuştin û li Dêrizorê û li Reqa û paşê. Ev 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 sînaryo navê tîkrar bê. Divê etrafnî dewlî tedexul bikin, divê îtîlaf Sûrî tedexul bike, divê Encûmena Niştimaniyê Kurdî em tedexul bikin. Çê navê sînorê Efrînê bi eynî şikl û bi eynî reng ew bibe. Hema belam. Wextê em digînin qenaetkê û peyede jî ya xwe namînê. Baş e şerekî tu tê de xasêr, tu tu musir bê tu bikê. Çi mane ye? Baş e xelkê li Efrînê te af kir, te 59 roja muqaweme kir. Li vir tikê çi muqaweme? Yani baş e ew çiya bûn vir deşt e. Xeyar li muqawemê û berxwedan ez dibêjim em dîsa dîsa fursat heye. Dîsa mecal heye. Çimkî ne di roj û şevekê de êrişêkê bibe û xelas û Kurdistana Sûriye mustehdef. Aniha Girê Spî ye, Serê Kaniyê, di Minbicê re lewane ye tiştek bibe. Mecal heye eger eger ev çêrok bere şer nerê. Bere aştiyê herê, bere diyalogê herê, bere hîwar herê. Yani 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 niha ez li vir ji Nûridîn Zaza piyawtir bûm û mêrtir û wêrektir û şucatir bûm. Wextê Nûridîn Zaza plan dîna rehmetî, Xwedê rehma xwe lê bike, ewî û ê ku pê re hizb çêkirine. Wextê gotina siyaset û diyalog, yani ew ne mêr bûn em mêr in. Wisa nabe. Carna murahene li ser zerfê dewlî dibe. Baş e, zerfê dewlî dewletek wek Amerîka, yek wek Fransa, wek Almanya kanin ji dewletê îqlîmî me bêje hidû şer nekin, xelkê mekujin, nizanim çi yanî kanin bes werin tedexul kin ji ber teva Kurdistanê tehrîr kin ew tune. Baş e, sînaryo pêşbînîkirî birêz Nûrî niha. Hunerîna te wê çi çêbibê? Ez dibêjim, ez dibêjim Şam û Enqera wê bêlin ev plana herî serî. Nabe yanî yanî Şam ne dûr e. Û kî kî êkê tenfîz ke Cêşil Hur ji vî milî û PYD ji vî milî. Yanî yanî ne cêşê Tirkiye û ne cêşê Sûriye ye. Û kî zirarê dike? Civaka Kurdî, gundên Kurdî, Kurdistana Sûriye binpê dibe, binpê. Wextê şer bibe, binpê dibe. Em karin bêjin metirsiyeke ji bo nebûna Kurda li navçeyê? Ne ne tu mustehdef e ne ku em kê bêjin. Tu mustehdef e xuya ye, xuya ye, xuya ye. Bes çi qiyadatê siyasî ê eskerî el eqel li xwe vegerin. El eqel em li xwe vegerin. Em çi bikin? Yanî divê ene kesê. PYD xelas xeyar standî wê berxwedanê bike, berxwedana serdemê ba de were qenaetê çêke bi xelkê xwe re, bi alemê re, bi me re. Yani ême ez bêm tiştê ku niha ji ene kesê tê xwestin. Ewana xelas xeyarê muqawemê û wê wê ew jî û Şam jî û Tirkiye jî sînaryoya Efrînê tenfîz kin. Ji ene kesê tê xwestin peywendiyê bi etrafa hemiya re bikî. Bi Amerîka re, bi Tirkiya re, bi Şamê re, bi Îranê re ji bo çi şer li menatiqê Kurdî çêbibî. Em hêvî dikin em kanibin rolek rolekê bilîzin ku şer neyê nav mala Kurdî, şer neyê ser Kobanê, şer neyê ser Qamişlo û Cezîrê û tecrûbeya Efrînê, sînerê Efrînê ew ê gelek xerab tekrar nebe. Lê em bêhêvî ne çinkê PYD jî ya xwe namîne. Gelek spas ji bo yê birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriye ku li gel me bûye. Gelek spas.